Çima dewleta Tirk xwest niha pkk çek deyne? Siyasetmedarê herî netewperest û tirkperest Dewlet Bahçelî di 22 Cotmeha 2024an de got, Bila tecrîda li ser Ocalan rabe û bila rêxistina xwe fesih bike. Ev pêvajoya ku bi van gotinan dest pê kir, di nava heft mehan de bi lez û bez pêş ket. Ocalan di 27 Sibatê de bang li rêxistina xwe kir û got, Bila xwe fesih bike. PKK jî di heştî Gulanê de li darxistina kongreya xwe eşkere kir. Wiha diyar e ku di van rojên pêşiya me de wê naveroka mijara çekdanînê dest pê bike. Her kes difikire ka çima piştî 52 salan niha PKK xwe fesih dike. Çima dewleta Tirk niha ev pêvajo dest pê kir? Piştî ku Hemasê di heftî Cotmehê de êrêşa Tofana Eqsa li ser Îsraîlê encam day, di Rojhilata Navîn de rewşeke nû derket holê. Îsraîl û hevalbendên wê ji bo sînorên Rojhilata Navîn biguherîn pêngavek da destpêkirin û di Rojhilata Navîn de paqijkirina rê ji aliyê Îsraîlê ve dest pê kir. Derbên kujek li Hemasê dan û rejîma Esed hilweşand û destê Îranê ji gelek erdan hat dûrxistin. Hinek derdor dibêjin ku Îsraîl projeya xwe ya dîrokî ya Korîdora Dawid dixwaze bike di meriyetê de. Korîdora Dawid projeyek e ku ji girên Golanê ber bi başûrê Sûriyê heta rûbarê Firatê avakirina korîdorekê bejahî ye. Korîdora Dawid ji erdê Kurdistanê re derbas dibe. Heman demê ev korîdor guhertina sînoran dike armanc. Ji ber vê yekê jî hem hêzên ku dixwazin sînor biguherin û heman dem yên ku naxwazin sînor biguherin dixwazin kontrola xwe li ser Kurdan çêkin. Ji ber vê yekê hemû alî dixwazin bi Kurdan re îttifaqeke leşkerî, siyasî û aborî çêbikin. PKK di 41 salan de bi gotinên rola zorê, şerê gerîla, şerê rewa û gelek têgehên din yê cûr bi cûr çek di destê xwe de girt û got ez bi vî çekî Kurda diparêzim û tam wexta ku di Rojhilata Navîn de her kesek çek hildigre behsa çekdanînê kir. Pêvajoya çekdanîn û fesihkirina PKK ne projeyeke Îsraîlê bû, projeya wan bû ku ne dixwastin statû û sînor bên guhartin. Gelek îspat hene ku di nava vê bernameyê de Îngiltere heye. Îngiltere rêgir e ku Îsraîl li gor berjewendiya xwe sînoran biguherîne. Ew vî tiştî bi xwe eşkere nake. Îngiltere dixwaze li ser Tirkiye û Iraqê projeya Îsraîlê bloke bike. Ji ber vê yekê jî hêdî hêdî vegeriya ser erdê Iraqê. Di milekê de ji bo nefta Kerkûkê bi riya şîrketa British Petrol hevpeymaniyek çêkir. Di 14 Kanûna du de Serokwezîrê Îngiltere Keir Starmer û Serokwezîrê Iraqê li Londonê hevpeymaniyeke mezin îmza kirin û Îngiltere xwest vekire Iraqê û bi hêza xwe ya leşkerî li Geyereyê bi cih bibe. Îngiltere bi Tirkiyeyê re jî ji bo çekdanîna PKK wekî şêwirmendekê kar kir. Em dizanin ku Serokê Îstixbarata Îngiltere MI6 Richard Moore li payîza derbasbûyî hinek serdanên veşartî kirin. Wî ev stratejî ji Tirkan re pêşniyar kir. Hûn PKK bêçek nekin û û meseleyê Kurdan di sînorê xwe de pasifîze nekin, hûn ê nekarin sînorên xwe biparêzin. Û li ser vê stratejiyê di nava Tirkiyeyê de ket nava hereketê de û ji bo pasifîzekirina Kurdan bi mutabaqata Axlat re ev erk dan Dewlet Bahçelî ku kesê herî netewperest yê Tirkiyeyê ye. Yanî ev pêvajoya di navbera Bahçelî, Erdogan û Ocalan de hatiye encamdayîn, beşek stratejiya bê statû hiştina Kurda ye. Heger ev şert û mercê çênebûna, dewleta Tirk tu carî PKK ji nav nedibir. Ocalan di salên notan de li Şamê bi şêwirmendeke leşkerî ê Tirkan re di heman şiqeyê de dima. Dewleta Tirk tu carî jiyana wî nekir hedef, ji ber ku pêwîstiya wê bi Ocalan hebû. Dewleta Tirk 50 sal e bi hênceta hebûna PKK civaka xwe zîndî hiştiye û ji bo mudaxaleyên leşkerî di Rojhilata Navîn de meşrûiyet bi dest xist. Heger hebûna PKK nebûya, Tirkiye ji salên notî heyanî niha nikarîbû di Başûrê Kurdistanê de ji xwe re xalên leşkerî çêke û dagirkeriya Efrîn û Serê Kaniyê encam nedida. Dewleta Tirk di tirkkirina mejikê Kurdên Bakur de jî ji Ocalan îstifadeke mezin kir. Ocalan ji bo dewleta Tirk mirîşkek bû ku hêkên zêrî dikirin. Piştî salên 2000 jî PKK li gor stratejiya dewleta Tirk hat birêvebirin. Dema agirbest ji bo Tirka pêwîst agirbest ragihand. Dema şer jî pêwîst şer dikir û niha jî berjewendiya Tirkiyeyê di fesihkirina PKK'ê de ye, loma PKK xwe fesih dike. Ev yek hemû nîşanî me didin ku çekdanîn û fesihkirina PKK ne ji bo çareserkirina pirsa Kurd di nava sînorên Tirkiyeyê de ye. Armanc parastina sînorên Tirkiyê û bêstatû hiştina Kurda ye. Dewleta Tirk erk dide pkk û Ocalan ku vê carê jî Kurda bêyî çek manîpule bikin.